Û bi bilindbûna pileya germê re cotkarên Efrînê dest bi avdana zeviyên xwe dikin. Li gorî zanyariyên ku ji Rûdawê re ji navçeya Efrînê hatine bidestxistin, grûpeke çekdar ya opozisyona Sûriyê 15 dolar ji bo her dareke zeytûnan ya Kurdên Efrînê distîne. Yanî tu Kurdekî Efrînê bî, cotkar bî, bi taybetî li nahiya Şiyê eger dareke te ya zeytûnê hebe, divê tu ji bo her dareke zeytûnê 15 dolaran bidî çekdaran. Cotkar jî dibêjin ku sûda wan ji çandiniya tune ye, ji ber ku pereyên ku tên têra wê yekê nake mesrefê çandiniyê bidin, bi ser de jî divê bacê darîvê bidin wan çekdaran. Çekdar dibêjin gerek e hûn wan 15 dolaran di nava du heftan de bidin me. Eger hûn di nava du heftan de nedin wê bilind bibe bibe 25 dolar. Cotyarên herêma Efrînê dest bi avdana zeviyên xwe kirine. Lê biryarên grûpên çekdar ên opozisyona Sûriyeyê kêfxweşiya wan bi zeviyên wan herimandine. Ev dîmen ji deşta nahiyeya Şiyê ne. Dîmenan de bajarokê Şiyê û herdu gundên Anqelê û Sinarê jî diyar dibin. Di nava çend rojên borî de fermandarên grûpa Siltan Silêman Şah gundî civandine û biryarên nû bi bêş û xûkiyê bi ser wan de sepandine. Li gor zanyariyên ku Rûdawê ji navçeyê bi dest xistine, grûpa navbihurî 15 dolar li ser her dar zeytûnekê wekî xûkî sepandine. 25% ji dahata zeytûnan dê ji cotyaran bê standin. 6000 dolar li ser her malbatekê ku vegere gundê xwe hatine sepandin. Serokê Platforma Efrînê Xilûsî Umer ji tora medyayî ya Rûdawê re behsa çend biryarên nû yên grûpên çekdar di derbarê xelkê Efrînê de kir. Berî vê bi heftakê jî li mala Muxtarî Hec Xelîl nahiya Reco ban muxtarê di nahiyê kirin û biryar standin bi hazirbîna muhamiyê li Quwên Mişterekê mabînê Hemzat û Emşat ino çiqa wekalat hene gî lexî dibin vê kesnî di dervayî Efrîn û ê xeber nedê ê bi uqube be û berî vê bi fetrakê jî ban jinebiyê di gundî di nahiyê Reco kirin her gundikî başqe başqe û vê re deng kirin ino Vê milkî weyî pirr wî nikên rakin dînin û wîn kesnî bi tenê rûniştine. Ji we re bes e 150 dar wîn rakin dînin têra we dike û êdin jî destê xwe dînan ser. Di nameyekê de ku kopiyek jê ji bo Rûdawê hatiye şandin, gundiyên nahiyeyê gilî dikin û daxwaza destêwerdanê ji rêxistinên navdewletî dikin. Li gor zanyariyên ku Rûdawê roja Çarşemê ji gundê Qermitliq ser bi Şiyê wergirtine, cotyar û nûnerên grûpa çekdar civiyane û li ser paşxistina dana xûkiyê heta dema mewsimê li hevûdin kirine. Hisên Umer, Rûdaw.